Silav û rêz, xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem û lê destpêkê jî dê serinceha bo çend babetên destpêkî veguhêzim. Bi têkelkirina çendîn corên madan nexş û dîkorên ciwan û serdem dihêne dirustkirin. Kiçeka nîgarkêş di nav mala xwe de karê nîgarkêşiyê diket. Welatiyek li gundê Kewnebak di nav mala xwe de bi sedan kel û pelên filiklorî hene. Dubare rêz û silav li bin bînerên hêja û xweştivî li her cihê lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Peyamnêrê me li seranserî parêzgeha Duhokê li vê hefteyê komeka fîçerên ciwan û serençrakêş berhevkirîne. Em ji dê pêşkêşî hewên hêja û xweş tivî kin. Xweşteviyan gelek kes hene heza peydakirina filiklorî li dev heye. Hez dikin kel û pelên filiklorî li dev xwe peyda bikin. Kesek li gundê Kewnebakê jî bi sedan corên filiklorî li dev xwe peyda kirîne. Min Haris Mihemed Husên, daniştûyî gundî Konabak, ser ba Nahîya Daretû li qezayê Berdereş im. Ême li salî 2018 ya xwe rewatir bilên rontir bibînin li buharî salî 2018 dest me bi dirustkirtinî ew mozexaneyê kelopolî kirdiwe li senterî gundî Kawnebak. Ew kelopelane ke êsta heman ku kirditewe jimareyan xwe debîntewe li 2000 kelopel. Kelopelekanişt ziyatiriyan moreşî kuştukalî û niştîmanî pêwe diyar e û bi hukmî eweyî navçeke ême Ew şûnê ême li jiyawin navçeyê kuştukaliyeka li dewr û zemana û baw û bapîran manawa lêra jiyanan guzel kirdiye û lêra jiyanan bi ser birdiwe. Li heman ket de ew kal û pelane beşek bû li jiyanê ewan, beşek bû li kar û kurdayê ewan ka rojane jiyanê xwe wan pê guzer dekirdwe. Ew muzexane êsta ew xanê man kurîwe taybet kurdwe ba parastinî em kal û pelane. ئامانجی ئێمە بۆ دروستکردنی ئەو مۆزەخانە کەلەپۆریە دەتوانم لە دوو خاڵی سەرەکی کۆی بکەمەوە. یەکەم ئەمە ئەوەیە کە ئەو کەلوپەلانە لە ناوچون یاخو مەترسی ناوچونیان هەبوو ئێمە پارستمان نەمانەش نابچێت. دوام چشت ڕوون لای هەموو لامان لە هەموو خەڵکەوە ئێمە لە ماوەی دوو سالە گەورەترین فیستیڤال لە ئاستی کوردستان ئەنجام دەدەین خەڵکی ئەو گوندەیە بە هەموو تەخوتشێنەکانە بە هەموو دانیشتانی گوندە لەو فیستیڤالە پێویستمان بە کۆمەڵە چاڵەکیە کۆمەڵم بە پێویست بە ژمارەیەک برگە و بابەتە یەک لە بەرگانە عرزکردن یان نیشاندانی ئەم کەلوپەلانە کاتێک ئەو کەلوپەلانە نیشانی دەدەی لەو مۆزەخانە یاخود لەو فیستیڤالەیە ڕاستی ڕەنگ و زوانی خۆی نیشان دەدات لە چوارچێوەی ئەوەی کە ئەو فیستیڤالە ئەنجام دەدرێت. لە پاڵ ئەوەشدا زۆر لە ئەو کەسانەی کە بە تەمەنن کە بە ناو ساڵاندا چونە کە لە فیستیڤالەکە دێن تەماشا دەکەن زۆر جار هەوێ دەگیریێن فرمێسک لە چاویان دێتە خوارەوە. تکا دەکەین داوا دەکەین لە هەموو دۆست و بەڕادەران هەر شوێنێک بی نە. تەنیا لە چوارچێوەی قەزای بەردەڕەش و گوندانی دەوروبەر نەبێت، بەڵکو لە گوندەکانی دوورەدەستیش ئەگەر کەلوپەلێکتان هەیە، شتتان لە ماڵەوەیە، ئیشێکتان پێ نەبێت، مەترسی ناچینی نییە، ناچینی هەیە، ئەوە ئەو کەلوپەلەمانە بە ئامانەتەوە بدەنێ و ئێمەش بە ناوی ئەوە دەپارێزین. Xweştiviyan hunerê nîgarkêşiyê hunerekê bi sanahî nîne her wekû em dibînîn. Li sinûrê qezaya Şêxan jî peyamnêrê me bû me fîçerek li ser kiçekê dirûst kiriye ku karê nîgarkêşiyê diket. Bizanîn çend mandîbûnê bi karê xwe ve dibînît. Navê min Neda Welîd Ebdî Reşo ye. Xelka nahiya Baedrê me û emrê min o 20 sal e. Ji kiçikayî de heta niha ez vî karî dikim, ez karê destî çê dikim. Min gelek hiş resmî dikir, min gelek hiş vî karî dikir. Min vî ez fêr bûm rastî û min qudre hebû ez çêkim. Dayika min yanî çê dikirin wêne, xwişka min çê dikirin, birayê min ê kiçik çê diketin. Yanî eyla min xir Xêzana min xir wêna çê dikin. Ew bi xwe swênê dixwe am çê dikim. Bes ekser şê şexsiyata çê dikim. Şexsiyata çê dikim, tebîî çê dikim. Lewhêt xeyalî yanî xeyalê xwe çê dikim wêna. Min wêna heyne yanî min ser unf zidil mar min lewhek çê kiriye. Rastî min du lewhe çê kirine bes min bi her her wêneke min bi terîqekê min gihandiye. Û min yanî li Kurdistanê min gelek muşareke di me'ariza de kiriye. Min ev wêne çêkirî ser musteqbelî ku min hemû cemê kiriye muhalekê wênekê de diyar kim ku ez pirsmînim ehlamê van piçûkê kiçkok ku çi hilm dikin bo musteqbelî yanî divên tişt ehlamê wan tiştê divên xewnê wan û her wesa van yanî cihê lê dima bo vî xelkê me muhalekê ehlamê wan birismînim ku tebîî diyar kim tê de. Musteqbelî yanî ku tiştekî bigehînin bo xelkekî. Tiştekî bigehînin bo xelkekî ku fêr bin. Ez ekser şî bi risasê çê dikim, bi fehmî. Yanî ev xwes hemû eşkala yanî zeytî, maî, macik, pastêl hemû new'a teşkîlê ez çê dikim. Bes ekser şî ez îtîmada xwe ser danim û ku ez ser Zîrek bûyîm ew destê min yanî ser hatiye ku bi risasê ez çê dikim. Rastî ez daxwaz dikim yanî ji cîhadê manewî ku bo min mecalekî yanî meredekê tiştekî vekin ku demekê bo min herîkariyekê bo min bikin yanî herîkariyan bikin ku ez Tiştekî bigehîn me vî xelkî. Di sê lewheke me heyne ser Karîsa Şingar, Firmana Şingar û ser ku ev unfe sekne didî vê xelkê xirekê. Salim Nesrî her ji danê spêdê û heta ku êvarî di nava kargeha xwe de karê dirustkirina dîkoratan diket. Van dîkoran jî nexşên ciwan û serdem û yên serniçrakêş dirust diket. Li Duhokê jî peyamnêrê me bo me fîçerek li ser karê wî dirust kiriye. Vî babetî bibînîn. Ev kargeha me dest pê kirî me ya vekirî sala nûqûnehê me dest pê kir û elhamdulillah heta nûke em jî li berdewamîn ser şolê xwe. Karê destî ye ku dibêjin dîkorat in. New'ê dîkoratan e û şolê seqfa ye û seqfê mexribî ne û dîkorat in û melekiyat in û mawadê me Geç e, ku dibêjin borek. Bi kar tînîn qaliba pê çê dikeyn. Keyne qalibî vedikeyn û çê dikeyn li memelê û difiroşîn bo xelkekî. Em bi xwe bi xwe meselen bo xelkekî çê dikeyn. Em qaliba deyne çêkirin meselen berî nûke me ji derve dikirî qalibê dixwe û me Kirîn û şînî me çêdikirin. Bes nûke em qalibî em bi xwe deyne çêkirin fayberî û plastîkî û nexşî wa çêdikeyn bi darî û nehe dikeyn. Piştî hingê em tîn memelê bi xwe çêdikeyn û sab dikeyn gêçe şûlê xwe ketin amilin û ostane û. Eglebe nûkeyî biye seqfê melekiyat. Seqfê dîkoratê melekî dibêjinê. Ke seqf bît an dîwar bît nûke ev sîsteme yê keftiye sîkê de wekî dê new'ê dî yê sade yê dî yê kêm bî şûlê wê. Ema yê melekî hema exlebe nûke yê biye şûlê me şûlê melekiyat. Gelekî tên meselen dê ên bêjin min ev neqşe divêt xas bo min nimûne. Em dê bo wî çêkeyn nehetkeyn û Dê xas bît bo wî wekî dî em neşîn bo kesê dî firoşîn. Xwedê şûlê me rastî gelekî xweş e wî bi sebr e û yanî mirov her hez ketin vî şûlî biketin. Çi zehmeta wî jî tê danîne û wekî dî amil in ku dibêjin tên heyvana şûl dikin, hindek rojana şûl dikin, hindek her xwe dibê mesela ratibê to an yomî to deynewa. Wekî dî zehmet nîne xweş e û. Eve gêça gêça rastî em ji Îranê bû me têtin. Berê hîngê bû me ji Fellûcê dihat. Nûke bû me ji Îranê têt hema mucered gêça em dibêjînê borek. Mucered dema bes dikeyne di avê de têk vedeyn. Wekî dê şûlê xwe dê pêketin, dikeyne qalib û dê hişik bîtin, demekî kêm hişik bîtin, gelek namînît. Yani mesela a çarêkekî 20 deqa hişik bît, piştî hingî hela ûsîn an mubaşereten beyne ser xaniya pê şûlkê jîk. Heke neqşa wê ya stîr bît, lazim piçek bimînîtin heta hişik bît. Heke ya zirav bît ya tanik bîtin, Îhtîmale çarêkekî 20 deqa tu wî qalibî vekey kar bînî hema mubaşereten. Eke yê ter bît û tu bi kar bînî xweştir e ji ku yê hişik bît do kefte ber êk cantir têtin. Xweşteviya di nava bazarê Zaxo de bazarê çerezatan yê germ e. Peyamnêrê me li sinorê qezaya Zaxo kesek wergirtiye ku bo mayê çendîn salan e karê firotina çerezatan diket. Vî babetî bibînîn. Dikana me çerezat û hindek babetên şirnahiyan in. Me li viya li bajêrê Zaxo em karekê ciyawaz bikin. Meselen dîkorek ciyawaz û şiklekê ciyawaz hindek babetê ciyawaz bînin di nava bazarî de. Me gelek giringî da tiştêt kurdî. Bo nimûne hingivînê xumalî yê kurdî me ye hey û zaîden kakila kezwanê Ez çên bêjim kêm ciha heye xwestan bajêrê kek Zaxo, zayden tehîna kezwanê û gelek babetê dî yê ciyawaz me şiya em zêde bikin li dikana xwe. Me gelek giringiyê daye Entabê û zorbeya çerezê me ji Entabê tên. Helbet înana çerezî ji welatekî wekî Tirkiye û înana wê şinî hinartina wê bû Bajêrê Mîsilê û şinîka qelandina wê bargiraniyek e. Belê digel hindê ji me viya em tameka cuda pêşkêşî xelkê xwe bikin, ne hemî tiştê dubare bin, belku tameka xweş wekî em dibêjin û bihayê gelekî diguncayî. Yanî em çên bêjin heke me li çi erdê dî qeland bi xwe nîva bajêrê Zaxo, belku me neşiyaba em va es'ara bifiroşin. Hemî babetên qehwê me tên. Mîna qehwa Kezwana û qehwa Tirkiye û qehwa Urdunê û Umman ji hemî ciha bo me qehwe tên. Û qehwe bi kit û kom yê hey û mefel jî yê hey. Li dîv gîzê dimînin. Meselen gîza kurdî yê hey bihayê wê giran e. Û yê hey di heman dem de ya Emerîkî jî. Bes me hewl daye hem ya navxwî hem ya Emerîkî hem ya hemî ev welatên derûcîran em dest xwe vebînin da em bişên wek hemecûriyekê çêkin serxwazta bikirî. Bo veguhastinê me li hemî peyc û accountên xwe giringî dayê. Me gotiye ji gihandin heye bo her bajêrekê û heta navxwe zaxojek. Her kesê daxwazî hebit em dişêm û bigihînin. Paqijî binemayê gelek giring e bi taybet bo tiştê bêt xwarinê. Helbet vê gelek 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 paqij bit da tama xwe ji dest nedit. Du tişt çerezî de gelek giring in. Êk niyatî an ku çerezê te nî bit cidî dibit ya duwê paqijî tu parêzî. Tu parêzî ka wî mişterî çawa divêt û çend paqij divêt. Zorbeya wayt hatîn ew tiştê miqepat an ku ew ê girtî pitir dikirin ew ê ji vekirî boçî Baweriya we xwestin vî hatina vîrusê korona gelek girîngiyê didin paqijiyê û tiştên girtî û xîlafkirî. Helbet her kirînek nizbek jê dibite telef an ku ji nav çûn. Belê divêt xwedan seredîr gel biket, serederiyeka baş gel biket, kemiyên kêm kême wekî yên bijîne nizbêt gelek zor da bişet kontrol biket. Li werzê zivistanê gelek baş e, ji nav çûna we kêm e, ez çim bijim te nizbe gelek kêm e yan her nîne, belê li havînê pitir tûj dibe. Xweştiviyan ev ew fîçerbûn yên peyamnêrêt me li seranserî parêzgeha Dûkê li vê hefteyê bo me berhev kirîn. Ta hefteyeka dî hindek fîçerên ciwantir û serinçrakêştir bo he berhev bikêm xatira we.